Xelak çêbû, xelak mukemil çêbû, heba genim zewade li vê erda me peyda nebû. A bavê min rehma Xwedê lê bê got ez ê her Sûrî genim li Sûrî hebû. Çû Sûrî tam mehekê ma, tam mehekê ma dendika genim peyda nekir. Ez Mihemed Elî, lawê dawê Şêx Hesen, Şêx Hesenê Şêx Ebûbekir, Şêx Ebûbekirê Şêx Osman, Şêx Osmanê Şêx Ebûbekir, Şêx Ebûbekirê Şêx Osman. Du hebab Şêx Osman in, du hebab Şêx Ebûbekir in. Em eslen ne li vî welatî yanî bavê me, kalê me. Em ji ji ber zulma zalima zulmekara ji Mek û Medînê hicr bûyê Afganîstan û Iraqê û Îranê û Îranê û Tirkî em lê bela bûnin. Îlk ewela hatine binya Mêrdîn, jêr dibê Babol, gundekî di binya Mêrdîn de yê, Mêrdîn Qiziltepe Mêrdîn. Ji Babolê hatine Til Ermer, Til Ermer kî derê? Qiziltepe yanî Til Ermer girê Ermeniya, girê Ermeniya. Ji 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 Qiziltepe çûnin Urbiyan yanî Erban, ew jî gundekî Pirî mezin e ji zemanê xwe de li wê derê mane. Kalkê me anha li wê derê wefa kirî li wê derê nin û em jî ji zuriyeta wan in. Înşallah em dibêjin em seyîd in ewlade Resûl in. Îja ji Iraqê hatinin, wexda hatine Iraqê Mûsel Kazim ew jî qutbekî mezin e ew ê ew zuriyeta Îja şecere ana va hey li mala Şêx Emer e, xwediyê taziyê yê. Dibê Bismillahirrahmanirrahim. Fatîme bintu Muhammed. Fatîme bintu Muhammed aleyhissalatu vesselam û nabeyna Fatîme Hezretî Elî, Hesen û Huseyn. Yanî zuriyeta zuriyetiya pêxemberê me ji Hesen û Husên e. Îca geriya ji ber zulma çiya û çiya geriya çi kî dera cihê asê yê li wê derê re hatiyî vê derê. Li vê derê îca em bela bûnin. Ana em bavek in. Mala evê xwediyê odê ew jî bavek in lê Şêx Ebûbekir digihê ser hevdû. Û Tilqer jî ew jî bavek e. Yanî em mervê hevdûn yaqinê hevdûn in. Yanî bavê pênca ê şeşa wan em digihên hevdû yanî bavek in. Îja li vê derê em jî bela bûnin. Em ê ferz bikin mesela ev xeta a dihere Urfa wan. Ev jadaya dihere heta binya wê rê însiz tune bû. Li vê derê jêr dibê Girgewrê. Girgewrê xerabe bû yanî ew ava bû, Qiziltepe jî sadece kerpîç bûn. Yanî bînayî mînayî tune bû. Heta tê bîra min jî yanî ez hatim dikanê wê jî kerpîç bû me şekir mekir me dikirî me jê dixwar. Îca ji bavê min Xwedê jê razî û rehma Xwedê lê bê Ji Selmê, ji Uçyolê wê belkî Uçyol dî. Jê wê dê çû Til Edes. Til Edes ava kir. Wê çaxê ji ji Asfatê û hetanî Ceylanpınar û hetanî Qiziltepe wan însiz tune bû. Tiştek tune bû. Cihê wehşîtiya ew bû. Li wê derê îja milet xwe lê girt hatin ji xwe re cot dikirin. Cotê ma wê mala şêx dikir xwediyê xwediyê gund. Xwediyê mezinê me mezinê me ye axê me ye ew. Ji xwe re cot dikirin, nisûma xwe tînin dîs diçûn welatê xwe dihatin êlaviyanê. Bi vî hawî em yaşamiş bûn. A di zemanê Erebistan de zemanê Erebistan de ev xet kompîle vala bû. Temam vala bû. Dihatin li keriyê Tirkî dixistin silehê wan serbest bû ji wan re dewletê yanî ser wan qeydkirî bû serbest bûn bi zorê bi sileha pezê me dewarê me ê vî meletî dida ber xwe diçû Erebistan. Hetanî rokê min yek li vê derê Boxtar Pazarî midî Ereb bû. Min got filan kes ez ê tişkî ji te re bibêjim gerek tu înkar neke. Got belê. Got ez ê bibêm. Min got zemanekî de hûn Erebistan dihat bi zorê we pezê me, devê me, gişê me dibir we xesp dikirin. Got î bile. Min got îro ji zarê me me re dua dikir me digot filan kes Xwedê ji te re neyre ama Ji zarê te jî înşallah nahêre. Yanî vî hawî me nifir dua li wan dikirin. Ya wê çaxê Erebistan yanî heqareta wan, zulma wan me nikarî yanî derketa yanî bin bin vê cehdê keta ye. Gişî wî xesib de ew dibû. Îca mezinê vê malê la Şêx Hecî Hadî, Ebdurehman, Îbrahîm, Mûsa avana gişî ji vê mala mervê me yî pêştirê me yî. Tilqer Tilqer ê Şêxşirî Şêxşirî bû. Axziyaret ê Şêx Emer bû. Mûsa ê Til'edes bû. Yanî avana jî gundiyê me mervê me bû ji xwedî milk bû xwedî ew bû. Û yaşama me bi cot bû. Me cot dikir. Me bênder dihiltanî, me di teserefetat ew ê dikir. Zat jî mesela dihat jî sadece ji bo nifqê xwe yî salê ke pê perîşan nebe ew dikirin. Îja ji wê pê ve Xwedê Teala xelak çêbû. Xelak mukemmel çêbû, heba genim zewade li vê erda me peyda nebû. A, bavê min rehma Xwedê lê bê, got ez ê her Sûrî genim li Sûrî hebû. Çû Sûrî tam mehekê ma, tam mehekê ma dendika genim peyda nekir. Tam mehekê ma got ez ê çawa ez vala nikere zerim. Zarok niha ji nê zerim mirinin. Bavê min rabû çewalê xwe yanzdeh oçek tije xurme kir, xurme tey li Sûrî hebû li Iraqê wan ew cihê xurmayî. Tije kir anî em gişî di nav cihê xwe de kir bi şev hat bavê min wexta peya bû lokê xwe mexel kir ciya min rehma Xwedê rabû got dawo tu yî got erê. Wê çaxê min hinek xurme şuştin wek çarpê şeş kuliya wan em jî giş zarok bûn. Yanî nayê bîra min feqet ê pêştirê me ji me re got. Ew çaxê îca xurme şuştin me xwarin îca wê çaxê zat tune bû feqet zerîet son derece a yeşilî ê havî zivistanî çêre pir bû. Yanî ihtaca însana ji ji ewê hebû ama a heywane tune bû. Yanî çêre. Ya wê çaxê bi dew, bi mast ew xurme me dixwarin. Hetanî gîhaşt zad zer bûn. Ceh zer bû. Îja çawa kirin? Çûn ceh ji xwe re çinîn. Çinî û raxistin. Malûm e ber bavînê meha gulanê wan tedî zad zer dibê. Eş kirin kutan birin aşê ji ber wê xelê derket çûn. Xelas bû ber wê çikê. Îja em ev malê me vanê şêxiyê me yê vê derê ew e. Ew jî mezinê şêxiyê kalkê wan û kalkê me, kalkê wan jî ê Şêx Hemed, Şêx Emer, Şêx Hemed, Şêx Seydoş, Şêx Elî û Şêx Ehmed kalkê wan ji Sonê bûn. Evana jî yanî ji bavê me yî ê Mişûyê. Û vî welatê me, vî welatê me zemanê Himêdiyê, Himêdî belkî we bihîstibe nebihîstibe, weada Rûsya li Tirkî xist. Rûsya li Tirkî xist, Temamê Bîngolê, Wanê, Mûşê, Heqarî temam ji ber Rûsya reviya. Gundê xwe vala kir, tiştê karîbû anî tiştê neanî û li wê derê hiştin ew kirin. Rûsya hat hetanî dibê kevirê bi qul yanî hetanî Cehda topa, yol yol topî. Yanî heta wê derê jî hatî Xwedê Teala musîbet tek berra ser wan da xwe bi xwe berra hevdu dan ji nav Tirkî derket. Ana diya min bi xwe mihacirê mihacirê Mûşê yê. Navê bavê wê Şê Ehmedê, Şê Ehmedê Kesk yanî jêr dibê ji bavê min rehma Xwedê lê bê yanî. Wê çaxa Şêx Hemed jî xwediyê. Tilqerê, Şêx Hemedê Şêx Seydoş û Osman Axa ji Ebdîlmamê, em ê hinekî behsa miletê çewra xwe jî bikin. A çûn Himêdiyê, bi dewletê çûn Himêdiyê. Himêdî çi bû? Çû mihafeza wî welatê hêla Doxiyê. Yanî ê ê Doxiyê miletê me yê Kurmanc, ê Heqarî, Mûşê wan li wê dirê wek nobetê dikir di hudûd hudûdboyî digeriya. Ev Osman Axa, Osman Axa van hal Ebdilmamê yê însanekî werê bû hed di wexta xwe de hat. Di wexta xwe de zalimekî wek wî tune bû. Heta yekî me yî şêxî ew jî mervê me bû fermana wî rakir. Osman Axa fermana evê me got ez ê wî talan bikim. Yanî pezî wî, malî wî çi hebe ez ê te ew bikim. Weya lê nerî nebû. Ê şêxî ne nikarîbû yanî îhtiraza xwe çika xwe bikir. Got li kera xwe bê mane li kera xwe siyar bû û berê xwe da Evdilîmamê çû. Wexta çû Evdilîmam berî bigê Evdilîmamê orta qul dû man û Evdilîmamê havîn bû milet palî dikir paliya berê a desta dikirin. Li wê derê marek rê betal kiribû. Mar, mar û giş dizanim yekî reş heta heta got teqrîba nêzîka du metra dirêjbûna wî hat. Mar di wî derket û û ban ucax kir. Yanî ev em giş pê mitefiq em pê zanin. Ban kir, ban kir, ban kir hetanî mar bi xwe teslîm bû. Teslîmî wî bû xwe kir kulor awa û serê xwe da ser xwe. Wê çaxê palî dikirin kerpîç em dê kerpîçê xaniya kerpûç kerpîç û nîvek bi berî wî manî kir. Çû cem Osman Axa. Got axa got mişter hinek cebeş aniyê. Yanî cebeş neaniyê. Got la her cebeş bibîne. Wada çû anî ge bera erdê de wî marî serê xwe rakir fîzînî pê ket û milet ji odê baz da. Wî însanî zulma wî hebû nek tune zulm bû kar bû. Wî însanî kulavê xwe awa bilind kir mar jî hat ket ber kulavî wî sera sera û kulav da ser got her got min efû kir bi xêra xwe da wî marî yanî ew mal malî wî talan nebû. Osman Axa û Şêx Hemed kalkê Şêx Şerîf li Tilqerê li hêla Mûşê esker bûn yanî çîk bûn. Nalê malûm bêya win. Diçûn Himêdiyê Himêdî ro zemanê Himêdiyê bû. Îja Şêx Hemed Yekî ji Mûşê Şêemê Şêx Mistê yanî zilamekî mêrxas bû va ew şêxî bû. Navê Şêx Hemed dibihîze li wê de dihere wî dawetlî dike. Wî di malem wexta ke ew herba Rûsye û Tirkiyeyê ke betal bû milet her kesê vegeriya cihê xwe. Ama bi xwe ciya me mesela li vê derê ma, li vê derê ma bi bavê me zewicî em li vê derê man. Îja Şê Şê Emo Şêx Hemed dawetlî kir. Şêx Hemed û Şê Osman Axa zitê hevdû bû. Şêx Hemed yüzbaşî bû yanî rutba wî sivîl olarak rutba rutba wî yüzbaşî bû. Osman Axa mîrlazim bû. Bi hevdû re neketin feraxê zitê hevdû çû ji hevdû qetiyan. Ordiya wî başqe bû, a Şêx Hemed başqe bû. Îja Şêx Hemed we'da ge Himêdî temam bû, xelas bû, tiştek nema, hat vî welatî. Îje çi qest mehacirêk hebû. Çi qest mehacirê hebûn ê şêxî. Şêx Hemed giş anî cem xwe. Ciya me anî cem xwe. Amojna me anî cem xwe. Şêremmo anî cem xwe. Sido anî cem xwe. Werhasilen Çi qeysî şêxî ge hebû giş anî cem xwe. Malûm kêmaniya birçîbûnê pir hebû. Şêx Hemed got law ku hûnê ji xwe re xwe kar mar bikin, cem pez bin, cem berxam cem ew bin, yazin hûnê nanê xwe bi rehetî hûnê nanê xwe bixwin. Piştî avana giş li vê derê jî ana giş li vê derê çûne rehmetê, rehma Xwedê li wan û ummeta Muhammed gişî Me û dê bavê me û wan bi înşallah. Ji heyran welatê me ji ber zulmê ji Efganîstan, Tirkiyê, Iraqê, Îranê hatî vî erdî li van derna kişî bela em jî li vî erdê em kişî em bela bûnin. Û bi Xwedê saeta me vî hewî wexta me derdibas dibê. Ew salek bû derbas bû. Ez bi xwe cotkalî bûm. Min cotê qantir re dikir. Sibê li miya sibê me li miya xwe dikir mesela pîreka ji ber şorba me çêkir şorba her kes zane. Me şorba xwe diçandê nan û me dixwar em diçû ser codê. Heta nî carna zivistan û tarî bû me xeta xwe nedî me beklemîşte heta te dî şefeq gilê dixist. Me hetanî êvarî min cotê qantir re dikir. Ez dihatim malê ji bê ji bo ji dêla birayê xwe ez diçûm cem pez jî. Bi roj min cot dikir, bi şev jî ez çûm cem pez. Zarotiya me jî bi lîstikê derbas bû. Em zarok hevalê hev dibûn. Me cî me digot me disê cî axpîn cî exlê. Me disê xwe pê dixist mesela me cuma 500 hezar mesela çî avî hawî me wexta xwe jî me pê derbas kirin. Me nizanî roj çawa davê şev çawa tê. Bawer bike eger ne ji dê bavê me belkî bi roj jî Bi şev jî em nehatana malê. Yanî me ew nekir tu wedak havînî tu dî avro germ û ew bû. Xwedî ro çîka me jî bi vî hawî me derba zarotiya xwe. Heta carkê malek hat wê ji xwe wê dê cot bikiraya. Em çar pênc şeş heb zarok ê gund yanî em pê şeş heb bûn. Me got hey dem here em ê li wî axînin. Wa yekî wa qebedaxî ye. Neyse em çûn, ew jî ser sergo sekinî awa disê xistî avî der newqa xwe, me lê ew jî çaxê me re yî. Feqet me culhet nekir em her me got bi me şerm em newêr li vîya xê veya wê li me gişa xînin. Pîya wî me derbas. Û hevalê me jî wanê ke em bi hevdu re yaşemîş bûne, rehma Xwedê li wan be ew jî çû rehmetê wele hinek jî hîna manin. Îja bibêj heyran bika wekî din. Zarotiya me werê derbas bû vî hawî. Em gênc bûn. Yanî me digot em li vir xelîfe li Bexdê me kesek texmîş nedikir mesele. Yanî xweş derbas dibû. Em hevalê hevdû bûn, em dostê hevdû bû, mihmantî hebû, mirvantî hebû, yanî hezkirin hebû. Aniha mesele law bav û eda pev bid û bistînê Bawer be ne bav bi law qayîl dibe ne bav bi law qayîl dibe. Yanî fikrê însana va va telefona wan ew kirine aqlê wan serê wan birî aqlê wan nemayî. Ji malê ji mektebê tên tên der herûnişt çerq û çerq û çerq û çerq. A mere îro here mêvanê dostekî xwe muhibê xwe deh deqa nîv saetê telefona xwe derxist terq terq terq. Yanî wek ra bi ser xwe bes e, em êciz bûn. Yanî va telefona heyat ji va gêncana re nehiştî û na nemayê. Yanî Xwedê muhafeze bike, yanî gê ê vê esrê, gêncê vê esrê ez texmîn dikim yanî tişkî wan û bi axîretê ber bi hevdu nabe. Hema vay mesela tornê min va li vê dê ji mektebê tê Layê min rab li mêk, tornê min rab li mêk, di rab bi zor em rab erê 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 hema hema ew bi aqlê me razî nabe feqet ê xisarê dîs ew in. Yanî dîs ew e. Eger wexdagê dê û bavê wan eger tişkî ji wan nebê îslamê wan fehmkirin nebê wellahîn ev gencê vê esrê yanî însanek canî ye yanî însanê nayê hesrandin. Wê bo xwe çi tiştê pîs hebe wê pê diher û bikin. Wella kevaniya min li hundir e. Kevaniya min ez qîza pismamê min e. Mala wan li Selmê bû, mala me li Şemlikê bû. Ew derana nedîtî. Ez carkê çûm, buharî bû, ez çûm Selmê, Selmê ji Uçûrê wê di ser asfaltê re yî. Ez çûm Selmê, min lê maşallah bûye qîz. Heta zarok bû jî min li wê derê dixwend. Afê dirtiya bira tişkî werdê duhmêza min jî radiket. A birayê xwe jî diradiket zarok bû awa bû. Ma wexda ki min dî ki maşallah bûyî qîz, mala wan hat cem me. Bê mane me çav berda beredayê. Ê lawo ça ez ê çawa wê bînim? Ê bavê min jî bavê wê yek revandibû, xwa min berdêliya min di ber wî dabû. Xwa min berdêliya xezûrê min dabû. Me got em dawê lê bike wê bê apê min poşman bû. Dawa qîza min îca dike. Werhasilen me bi hevdu teqand. Û xwezî we şeş meh berê gotiba zad îşê me hebû apê min çûkayê baş e ap Xwedê wî çaxê me anî îja elhemdulillah. Me jî zarê wê jî îslamî me bi anha her taziyê jî nesîheta li pîreka dike. Yanî emrê xwedan bi pîreka ew dike. Îja pîrek malûm tê qerebalxiya wan pir e. Ew dibêje ew dibêje hinek dibî da dela bisekine xwe bipeyivî. Heyra wellahî son derece dîndar e. Elhamdulillah ji Rebbê alemê re. Û zarokê min em çûn eskeriyê jî ez en aşaxî deh 15 sala Heta nêzîka 20 sala ez jê mestir im jî. Ji kevaniya xwe mestir im. Em çûn eskeriyê emrê me mezin danî. Ji bo çi mezin danî? Wê çayê eskerî lêxistin pir pir bû. Îja bavê min gola emrê wan deh 15 sala biçûk dîne bira hebkê ew bibin ji bo karibin lêxistinê dara tehemil bikin. Em çûn eskeriyê, em çûn atêşê. Em çûn atêşê yekî ber serê min onbaşî bû. Got memlekete ne yaptı? Min got wela em diçûn xezala wan me xezal wan dikuştin. Got te çend esker kuştî? Ya bi heyran wela min tiştek nekuştî min kesek nekuştî. Werhasî atêş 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 hema min dikira rabana ya. Min got wela min du heb jenderme kuştî. Xwedê şahid e. Yanî can elametî. Got atêş serbest bû ji me ew me bîr û ê heşt fîşek dixwarin. Xirrr min berre dayê sêşar heme lê xist sêşar heme bed bû. Eskeriya me jî bi vî heqaretê derbas bû. Îcar ji vê derê ha ez çîk bûm. Nalel mel'ûn bê hewehê. Harîtecî bûm. Em bi heywana yanî xerîte me dikirin. Li li Erziromê me xerîte dikir. Hudûdê Rûsya û ê Tirkiye dîrekekî me dîrekekî wan dîrekekî me dîrekekî wan me pesta dikirin yanî xerîta ji bo xatirê eskeriyê her der didê bê naskirin. Mesela xanînê derî gund baya ew qeyd dikirin. Darek mesela dûrî gund baya Dinivîsan yanî va ev dera lê heye. Mesela çîka wê ev şikeft ba mexare di wê derê de qeyd dikirin ji bo pefta eskeriyê me teslîm çi dikirin ew dikirin ji wê derê pê em çûn Afyon Qerehîsarê em li wê derê em rûdiniştin. Em înşallah ew tiştêk em jê êz dibû mesela dawak me û waca mêrana hebû. Em gelkî êciz bûn, em newêrî û derketanaya xe em dewamî wir di silehê me destê me de di çola bû çola bû mir pez bûn ew bûn yanî heyata me di talûkê de bû yanî ew. Îja niha em û ew misilman ew camêrana em li hevdu hatinin em pir muferih in em pir jî memnûn in. Ana em hevdu dibînin sankî we ji dê û bavekî bin. Yanî kîn û heseda men ew Derbas bû çû, em îja mervantiya heqîqî îja em bi hevdû re dewam dikin. Em û mezinê xwe bi hevdû heyran û qurban e yanî hurmeta me ji hevdû heye. Mesela ferz bike ana em herin Hecî Hadî xwediyê gund e. Xwediyê gund e yanî hurmeta wî şexsê min re hedinde fazile ye divê were jor were cem pî min rûnê. Ripin Rûmî. Yanî heyata me anha em memnûn in ji Rebbê Alemê xweş e û di nabeyna eqrabatiyê de mihebet heye em ji hevdu hez dikin înşallah û em û cîranê xwe mesela cîran kî yê cîran gundiyê çewra xwe em bi hevdu re heyran û qurban e. Qîmetê mesela şêxî jî dibê wada şêxî seyîd ewlade resûl yanî li cem her kesî heye. Ana Çiqe însanekî bê naskirin Ewlada Resûl Seyîd weada her taziyekê her kî dirê temamê însana ser niga dimîne. Temamê însana ser niga heta ew rûnenê jî. Kesek rûnanê. Yanî ev çika me jî kultura me heye înşallah ev yawê em derbas. Wala sibê heta êvarî ez pêşeş me berê el Bursa bûm. Bursa ez ketim yataxê. Yanî ez ketim du heb diket bin piyê me dibir ser sifrê, du heb diket bin piyê me ez dibirim ser na ser qeryola. Me lawik ana li Bursayê min got lawê min wela ez çokmiş û nivike ez ketim yataxê. Got ya bo tu zan here. Anha mesele en aşağı ez ji vê derê diherim ez dibê riya Tilqerê kîlometrek zêdetir e. Ez diherim Boxda Pazarî belkî kîlometrekê navê nav wê digerim. Ez ji wê derê diherim nav mezel ez digerim. Yanî ew dikim yanî saeta min baş bûye ez karim îdim bigerim ew bikim. Feqet wexta el Bursa ba ma niha zû di yataxê de ez eritmîş biba me ya. Vî hawî jî me derbas kiriye wextek berê. Û zarok wana ana wê derê ne ji xwe re febrîqa de ne û çika me jî li wê derê dernega me jî li wê derê pişt xaniyek em tê pişt pişt wê derê û derneba ji xaniyê me jî Ezîz ji Batmanê bû zilamekî pirî qenc bi xwedê jê razî be em gorokê Ku taziyek me ku ez ji ber wan reviyam. Tê ji bo PKK lo û ez reviyam ku taziyek me çêbû ku ez çûm ku neyê xalê min jî hat riya wî berra dayî û got ji ber wî ez derketim çolê ketim çûm Bursa wan. Ku min nîha ku min jî ku min got maşallah xalê min riya xwe berra dayî. Maşallah teyî wek selavat re ser bîno. Got min nedî û got em rabû bi kursiya, bi sandalya û qurb û bira qut got em ketin ber hevdu. Got me heta hevdu kir û got ez şiyar bûm got min birê xwe da Bursa got ez hatim. Hala jî însan di wê fikrê de yê, di wê çikê de yê, di wê heyecanê de yê. Heyran me îmam Xwedê aniyê û Resûlê Xweda aniyê. Bi Xwedê ne dawa Îslamê bê. Hey hûn xelas nabin, ema wa'da ku hûn vegerin, tobe bikin, toba nesuh bikin di orta xwe û Rebbê xwe de, Xwedê Teala gotî, Tobe ke, ez ê toba te qebûl te bavê cennetê ji cennê, ez te bavê cehennemê jî te bavê cehennemê. Îja heyran. Wala derbe me pir dîktinin. Wala me behsa va camerana kir em navê wan nabêjin. Yanî em newîrî bûn ana mesela em biçana qezê mesela di wê eserê dê. Em texsiya siyar nedibûn. Em tiştê were siyar ya traktor ya jî ya traktor ya qemyûn em lê siyar dibûn. Camêra mêrxas bû, baba ekî bûn û zane bûn yanî aqilê wan yanî ji me zengîntir bû ji me jî mêrtir bû. Me gelekî ew kirin. Bi Xwedê em diçûn cem pezê xwe mesela binya gêr wan dirna em çavê me li dora me bû. Eceba însanek silah desta de bi ka bê ka em ê şevê şerê silah ji her kesî serbest bû her kesî karî bigire. Yanî heyata ku me wê çaxê derbas kir bawer bike emrê me va 80 85 sal çêbûyî yanî ez bê nêvê nîvê emrê min çurutmîş bû yanî ji tirsa ha. Heta heta ez ê vêya jî bibêjim Ez carekê di xew de bûm. Em li vê der bûn. Feqet gundê em berê lê Şemlikê bû me behsa wan kirin. Min lê nerî sê heb çar heb apociyan di xew de ha. Min lê nê apociyê. Min ji tirsa. Min digot La îlahe îllallah Muhammeden Resulullah ji tirsa ke berra min nede. Yanî ev tirsî me derbas kir. Em çûn qezê em çûn taziya werê, em çûn dewa mîsilhê me di çîkê ser ser me êge ûş bû ê ew tivingê berê bûn ew bû li ser vê derê. Em rokê ji Qiziltepe taziyek bû ji wê de em em hatin. Em ê behsa wê ya jî bikin. Em hatin me Qiziltepe derbas kir, tirekê da ser pişta me. Ev tire ew çi. Em jî pîqabî dinê. Silehê me ser vê dira me yê. Em silehê me ser çoga me yê. Û me betaniyek jî me tê werkiriyê em dawiya pîqabê de yê. Û viya da ser pişta me ji Qizilte heta vê ev çika texsiya heta wê derê. Dam got weleh ji viya nehat qedandin. Min jî hema awa betaniya xwe avêt û min rayîş tivingê û min awa xist eniya wî. Min xist eniya wî û xîr û xîr yanî dihat tedî pêl me ke ha. Me zanîbû ji terefê dijminê me yê. Werî. Av Xwedê wî çaxê me ku min dayê got xîr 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 heta em hatin nav gund Heta em hatin nav gund min lê ne gil wê dirê sekiniyê. Yanî dîn bû weke min çer kir çi hat serê min. Vî hawî jî me gelek olayî werê me da. Em nobetê de bûn her şev her şev her şev her şev dihatin dihatin me. Her şev dihatin me yanî diz dihatin me me jî me sileh berra wan de ew dike hetanî yek hat birîn kirin jî wada genim hat çinîn. Tedî ev yara bêzî û melhem û kanza çi yanî tedawî kiribû wek merşekî advir war re genim şikenandibû tê dibû û eda bîçer hat ser wê derê bîçerê sekinî ban hecî hatiye xwediyê gund ku ela were got vay ole çîşkî wan ku heye. Hecî Hadî hat got wele weya Hat berra dayê yaralî bû ema reviya. Ji her şev dihatin me em jî tedî malûm. Ana ji Qiziltepe di wê welayê me de texsî ê ê peyasê bigotaya min bive ax ziyaret pişt esir. Pişt esir pê ve. Digot heyran tu milyarekê bid min ez na ez narim ax ziyaret. Ê heyran tiştek tune em ê herin fatîhê bixwîn û em ê weriya em ê îşekî me heye tu heyran. Piştî esir pê vê kesek ji me nerikar her ax ziyaret hetanî di riya Tilqerê re dijor diçûn diçûn gundê xwe û di viya jî diçûn gundê xwe ama topraxa me hetanî ki ev dawe Gi hat qapatkirin, em hîna nuh rehet bûn, em ji dijminayî jî xelas bûn û em ji her tiştê nebaşî jî em xelas bûn. Heyat xweş di her diçû xweş dibû wê çaxê. Yanî heyat xweş bû. Bawer bike anha di nezera min û a însana jî de yanî zihîr e. Çimkî her tişt bûye ji ber hevdû ketiye. Ev zem, ev filan, ev tişta ye. Yanî heyata berê em xwedî pez bûn, xwedî cot bûn, ew bûn. Me ji xwe re mesela berê pîreka dew dikila rûnê rûnê malê bû, ew bû. Ana ev rûyê ev mîletê ew çi seneyaxî di nav mas de ew dikin derdixînin dikin. Rûnê heqîqî yanî halbûkî ne heqîqî. Wela heyran heyata berê yanî em bibêjî ji 20 sala û wê dê yanî heyat gerçek heyat bû, biratî bû, aşîtî bû, her tiştê xweş bû. Feqet anha em bira û bira cem hevdû rûnê bawer bikê belkî bi wek em bi fenal cem hevdû rûniştibin. Wek em qulp û hîlakê li hevdû bigerîne ew bikin. Heta mere ji ber hevdû jî derhal dixwaze rabe ji ber ji ber hevdû mere êje dibe ew dibe.